Digel mezinbûna bajaran û zêdebûna hejmara akinciyan, pêdiviyên welatiyan bo bazaran zêdetir dibît, bi taybetî jî bazarên milî û erzan. Ev e meydanka xutbê ye. Yekemîn bazarê milî yê bajarê Dihukê ye. Ev cihe ji bo vê hefte bazarî hatiye terxankirin. Cihek ta radehek yê baş û guncay. Di rojên vekirina bazarî de bi sedan kes ji firoşyar û bikiran berê xwe didene vî bazarî. Her yek ji wana xwedî çîrokeka taybet e û hatîne ji wî xizanên xwe kar bikin. Ev e Mûsa ye. Ew ji nêçîrvanên bendava Mûsilê masiyat kirît û tînî tevêrê. Ji bo vê hefteyê wî nêzîkî 300 kîloyên masiyan înayne û bi bihayekî erzantir ji bazarên dît firoşte welatiyan. Meydonko Duhokê ew û em ê şûlê Moso dikeyn û berê me pênşem bû. Pênşem bû alem daho vêre diketin. Tiştê erzûnê vêre heyî. Tiştê behsê xeberî kîlo pirteqol û pizora dikonê vêre 500 difirûşin. Mosî mehela Qereço bes 3 kîlo 5 namê dene 5 kîlo 5 6 5. Feqîr û cor bi xwe daho vêre diket pênşem bû. Xwe dibû. Alem feqîr û cor e, alem û bêşûl e, alem û bêrotib e. Ca berê wel pênşembê xwe dibê tên tiştê erdom xwe dikene. Vêca hemî tiştî. Vêca hema hel birincî bigire û heto zeytê bigire û mosî bigire û xizira otî bigire û tiştî tedvîtî hey vêre. Yanî gelekî erzon e. Vê govê dukondorê sîko dûkê do yê dukonê difiriştî du qotê tîn te vêre yê nîv qot difiriştin. Çe meydonke cihê hindê ye. Xwedê eva teqrîben çor pênc sal e. Û pênşembê û xutban tên. Ew rojê xweşî heke baron waytin meydong nîne. Ca alem dîr têten. Xwedê heto godî vere bûn xul okirê hot bûn. Here vê govê tifêqî yê firûştin xelkî dihûke jî yê okirê tên li hevlêrê tên hemî erdê tên. Firo çima ve firûn dixwim nivê dikem saet du sê şîn tê me vêre. Bes evê neyê dihûk ew pêdozî tên. Hinde ji rojî şevê heke xwe dibêjî dinya xweş bît şevê jî heke çi mirovay tu vana bin sewre don nevan. Her çend êvariya pêncşembiyê ye û ev bazar bi rojên eyniya berniyas e. Lê xelk di vê rojê de jî qesta vê meydankê dikin. Welatî vî bazarî bi baş dibînin. Bi dîtina wan bihayên kelûpelan cudahiyeke pêşçav gel bihayên bazarî heye. Ji ber vê jî ew dixwazin li meydankê pêdiviyên xwe dabîn bikin. Wellahî em jî her pêşem têne vêrê, em xudban têne vêrê, em berê xwe ne çekê erzan hebete. Alemek hemî qesra vêrê diket, exlebe xelkê biyanî tête vêrê jî. Ev aware û ev evê te çunke têne dişî erzan xwe vêrê dikerin. Û cê keyfxweşe xelkê ev xwedê elhamdülillah baş e û wellahî ferqî ya hey. Rast ez şişnekê wekî sûkê bes gelek dişî hey erzantir sûkê. Pa hema hosta ne. Wallahi hema çi şi aqlê me jê dibet em dikirin. Bacan bitin, pirteqal bin, pîvaz bin, hema çi şeke hebitin. Çi şi hema dilê me biçin berê xwe dîn, hema aqlê me jê birit em xwe dikirin. Xir feqîre têne bêre. Ev ê ban sindoqa dişa deynê bêrê jê. Hemî feqîre xwe têne bêrê. Her ev gav ke serdabê berê xwe de neşom xwe dik du li vajê bigire îla ev keyfa xwe bi devkine tê da. Xwedê hinde gal kine diye ca xwedê gelê ca me tînan wan man me tavêtî. Bes li vêrê keyfa xwe bi xwe jê bigre bike zarfê xwe da û bazarê xwe bi dilê xwe bike. Gela baş e elhamdülillah bo feqîr û cara baş e. Xwedê zengîn jî têne vêrê ne feqîr têne têne vêrê. Xwedê hindek têne vêrê hecî mala melyonêrê bes hema Tiştî verê min nasibtir e yê sûkê gele baş e. Rojeka niye û beşeke baş ji xwedankarên vî bazarî. Çavê wan a li dahat û karek baş e di vê rojê de. Her êke û cûrekê kelûpelan înaye û dixwazim kene pare. Bazarekê mezin e. Hêdî hêdî qerebalxî li ser vî bazarî durist bîtin. Meydang an ku ev bazarê gelerî li ser du beşên sereke hatiye dabeşkirin ku yek ji wan e kelûpelên giştî bi xwe ve digirît û yê din jî taybet e bi giyanewer û peleweran ve. Ev e beşê teyr û tewala ye. Li vî kertî piraniya corên balinde û giyaneweran tête dîtin, heta ku gelek ji giyanewerên kîvî jî li vêrê têne firotin. Ev e Mam Cim'e ye. Ew ji Şêxan hatiye. Bi gotina wî ev bazar dergehekê baş e ji bo peydakirina delîvên karî û peydakirina pariyê jiyanê. Xwedê bajarê elokê têne, mirişkê têne, alema feqîr têne bi xwe çol diket, dinya dorê tê de diket. Ev ev e aşûre alema ev feqîratî ye. Wê kî weş ev alema. Lê ez bi xwe çar mirişka yenî li ciyekî firî, camerek lê bi xwe kirî, jinkek an biçûkek, zilamek lê çar mirişka bi xwe kirî, bi xwe mirişkê an bi hêlka an jî bi vekuştinê ev e. Wê sûdî nema. Xwedê me ev dîkelê tînoyin û ehl elûk in û ev e dê bi xwe firoşî ev e sûdî nîne. Xwedê saeta elûka heftê ana bi şêst ana nexwe 15 çêno bît. 16 be bile bi xwe bet. Ah, te zanî ev e sûkeka tirhota Xwedê ev em boy tê te di çi keyn. Cotyar jî ji devera Barzan hatiye. Ewî jî beşek ji pelewerên degmen înayne firoşîtin. Wek ew dibêjîtin, hin caran bazar germ e û hin caran jî seqa û rewşa darayî bandoreke nebaş li kar û bazarê wan diketin. Xwedê eve bazarê xutba, pênşembê heye û xutba jî heye. Hemû cûrê tişta tên. Mirîşik tên, kûtirik tên û qaz tên, eleşîş tên û zor newê tişta tê te. Hemû newe tişta bê me bat tên û hemû tiştek tên. Te çi tişt divê yê heye. Ew alema heye ya erzan te ya heye tiştê başê giran e, tiştê erzanê hemû newê tiştê têtin. Te çi çi newa divê alem zor qestayê re diketin. Ez xwe li barzan hate. Erê wala. Ez hemû xutba axleba xutbekê ne xutbekê hemû xutba têm. Eger mal dest min kevî ez tînim. Xwedê ez mirîşka tînim, mirîşkê Amerîkî tînim, yê Kurdî tînim, yê Hindî tînim. 4-5 saleke şûlê vedikem. Çar sal, pênc sal e li şûnê dike. Di van salên dawiyê de çendîn caran bazarê xutbê anku meydang ji cih bo cihî hatiye veguhastin. Dawî car jî beriya çend salan ji bo vî cihî hatiye veguhastin. Ev bazar geleriya Dihukê li ser rûberekê berfirehê erdî hatiye duristkirin. Digel zêdebûna akinciyan, bajêrvaniya vî bajarî hizir li duristkirina bazarekê diyê heman şêwe diketin. Em çi bizanîn ev cihê ku ev meydanke li ser hatiye dirustkirin yan hatiye avakirin roberê wî çend e dîsan jî çend xudankar et êk dem daşên li ser vê meydankê karên xwe derbas bikin. Ku xelkekî hey kêmderamet qesa wa cih hatiketin dîsa ew cihêt ku xelkê karekî bi xwe diketin kiriyeka yereka kêm bidete cihekî bo wa jî baş e kêmderamet an ku firoşyarê digerok ta radeyekî. Ji ber hindê me hizir tindekî ku cihek bête terxankirin li Dihokê. Xelkê me bişên qesta wî cihî bikin û bazarê xwe bikin. Dîsa delîveka kariyê bo xelkî jî ku li wêrê karê firotinê bikin. Roberê wê rastî bi destî bîra min nayê bes nêzîkî girêbestê de nêzîkî 274 ciha bûn ku xelk bişên roberê cuda li wêrê karê xwe encam bidin karê firoştinê lê nûke jimara wa kesa zêdetir lê hatiye li pêzanînê me. Dîsa wekû serokatiya bajarvaniya Duhokê ew cih yê rast kirî. Dîsa konkrîtkirina wî cihî. Her wisa berî nêzîkî sê sala me ban jî bû danan bû hindê ku li baranê û havînê de kartêkirinê xelkê me neket bişên karê kirîn û firotinê bikin yan ew kesê çine bazarkirinê nemîne li ber tavê yan li ber baranê û me par dîsa me li rojavayê wê gorapaneka diya çêkirî bo trombêla çikî hinde cara ganzet hatin taybetî akinciyê nêzîkî wî bazarî ku rojê eynî êvariyê pênçşem bo qerebalix bo hindê me cihekî çêkirî cihê wa trombêla biket yan wa kesa biket ew qesta wî bazarê bikin. Baş e. Ev bazara têra bajarek wekî yê Duhokê heye yan li bere berfireh bikin? Me li bere wekû bajêrvanî em ê vekolînê ser hindê dikin yan dîraset dikin em cihekê dî rojhelatê Duhokê jî destnîşan kein. Çimkî bajarê Duhokê rastî gelekî mezin bûy sinoyê tê. Çêdibî 45 taxa nêzîkî 45 taxa pêk tê eger pitir nebîtin. Me divê rojhelatî bo ew kesê kêm deremed zîka bigehine wê rê an ku pişên zî bigehine wî cihî û serwa giran nerasît ew tiştê dikirin. Kengî hêt amade kirin? Em ê hezir ciha de dikin. Hinde cih ê hatine destnîşankirin bes hêşta biryara dîmayekê ser nehatiye dan. Baş ev nûke ev cihê hey hîn beramberek yan dahatek yan bijim hîn parekî ji wî xelkî wergirine li vir kar diket? Me girêbesta li gel kirêdarekî me heye li wê rê ku me girêbesta li gel wî hey salane em kirêkê jê werdigirîn. Ew jî wa cihê dî ew ê tilwî bi kirê dete ew kesê karê firotinê dikin wî cî. Manzara eslî me kire 5000. Eşkalan û ed kulava jê bigire 3000 û 2000. Kulavê şefqe me kire 3000. Eşkalan û ed destgokî jê bigire 3000 û 4000. Meydanka xutbê ji sertaserî parêzgeha Dihokê xelk qest kenê. Ji ber ku piraniya pêdivî û kelûpelan li vî bazarî peyda dibin. Ev jî sedemek sereke ye ku xelk ji dûr bihên. Lê di gel de jî heftî bazareke din jî heye ku gelek ji pêdiviyên welatiyan dabîn diket. Ev e meydanka Berdereş e. Ma me va kewnê Berdereşî ya. Vê re cê kewnê alem dêt feqîra destê dûyê ya. Sahibê kewentera ya, tebax in, tebaxê mezin e, mêzêt qenepan e, qenepe ne, new'êt xerat sopa ne, destê dûyê ya heb tiştekê tev vê kewnê Berdereşî mewcûd e. Edewatêt kehrebaî ne, Yana xesale ne, ew tiştên hema çi erda nebît tu li vêrê dê dest kevît. A, wekî doşeke, doşekêt qenepa du neferî, yek neferî, hemî new'e selace, micemîde, berrat, hemî her tiştek te bivêt li vêrê mewcûd e. Kewnê berdereş tu meseleyê bêyî bijê jî tiştek nîye hemî tişte ye. Heta li mexsele, heta singê amane, heta di kewenterê cidîd, li mistemel hemî new'îye heye. Li Berdereş meftûh e jî hemî ro nebêjî rojek heye du nîye cim'e bît heyn pêncşem bît duşem bît meftûh e hemî roj heye wela si'r jî minasib e alem berhindê qesta wê rê diket eger si'rê wî ne minasib bît alem qesta wê rê naket bes si'rê wî yane gel sûkê gelek ferq e noke çêdibît tebaxek tebaxê mezin ê nav keventera yane şeş wereqa bît tu li vê rê bî 200 hezar 225 hezar a dê kirî. Tabaxê ser kewentera bi 150 hezara tu 50 hezara vê rê dê kirî. Cihek li tanişta bajarî. Li vî bazarî kelûpelên nav malê û beşeke baş amîrên karebayî û pêdiviyatên welatiyan tête dîtin. Bihayê wana jî guncaye û cudahiyeke baş di gel yên bazarî heye. Ev ê jî wekiriye Xelk ji hemû deveran qest kenê. Eve meydana Berdereşê ya tiştê lenge bila bîtî erzan. Em ê li Akrê hatê derbarê hindek tiştê nav malê bikirîn. Tişteke lêre erzantir e li nav bajêr e. Alemeke 90% yanî dawa erzaniyê feqîriyê dike. Merema me xir ev ye. Belê û bajêre geşî erzan e heqîqet. Yanî gelek li bajêrê erzantir ev tişt e. Yanî badî tu li bajêrê giran bikirî lêre 60% erzantir e li bajêrê. Derbareyê vê hindê em ê dihatî di akê re em ê dihatî êre ku hindek xera di bikirîn bo mal beyne. Xwedê tiştê nav malê wekî kontera, wekî selaca, wekî televîzyona, qenepa tiştê wê heye. Ev tiştek kamil yê nav malê heçî vêtin mesel feqîr bî dibê têre bi xwe tiştekî bikirîtin erzantir e gelek li bajêr. Her çend ev bazar milî ne jî, lê çavdêriyeke baş li ser van bazaran heye. Rê nahête dan madeyên ekspayr û dem serveçûyî bêne firotin. Di heman demê de ji layanê tenduristî ve jî kontrola wê hatiye kirin. Bazarê rojên eynan ji bazarê çêmijin me te yê meydankê ku bazareke bi rastî jî îhtîmale çêmijin şêweyekî giştî parêzgeha Dihokê pêtivî dibite û seredana vî bazarî diket û bazareke Bara pitir behs li hindê tê teykirin bihayê wî bihayekî îhtîmal erzantir e ji bazarkirinê an jî bazarê parêzgeha Dihokê. Fi'len jî tîmê me dema seredana wî cihî dikin seh dikin ku ew kel û pel li wirê tête firotin bihayê wî kêmtir e ji yê bazarê. Ev e jî bo hindê dizavire teve ku seredana wextiyane an jî yê wan rojê taybet ê xelkî bo wî cihî wel vî bazarî dikin ku ev bihaye bihête xwarê. Ev e jî cihê sipasiyê ye. Ku ew xelkê qesta wê diket texeka parêzgeha Duhokê dema qesta wê diket pêdawîstiyê xwe bi xwe dabîn dikine ve. Li dîfan gelew gozindê di xelkî bo me têne vê dibêjin bo nimûne kelûpelê ekspayirî li wêrê heye an jî kelûpelekê qedexekirî an jî îstîqlala bekarberî li wêrê tête kirin. Me planê taybet wek ku Rêveberiya Çavdêriya Bazirganiyê teyn li ser vî bazarî. Îhtîmal e em şêwekê gelekê taybet seredana wî bazarî dikîn. Ta ku ev rûke jî ez çêm bêjim hîç gile û gozindek me nedîtiye an jî hîç îstîxlalek me nedîtiye û seredanê me jî berdewam in teban. Berdewamiya seredanê me jî de hem demê bi şev û bi demê bi roj jî rojê eynî em seredana wan ciha dikîn. Dema em îstîxlalekê bibînîn ev cih êkser an ev kese dê ête sizadan. Lê eger hat û pêçewaneyê vê çendê nebitin me Rastî jî yanî wek gule û gozinde ser nînin û nehatîne kirin jî ji layê xelkî ve. Çunka em wek Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî gelek dîvçûn li ser gule û gozindeyê di xelkî dikîn. Merem jî pê xizmetkirin û avakirina bazarekî ciwan û avakirina bazarekî dî ji kelûpelê tekspayr û dî ji kelûpelê babetên îstîxlalkirinê ye. Dema xelkê me qesta van bazara dikir bo dabînkirina kelûpelê dixwe. Ev du gelerî bazarên milî ji gelek waran de mifayên xwe hebûyne. Gelek delîvên karî peyda kirîne. û bûyne jêderekê baş ji bo dabînkirina pariyê jiyanê ji bo gelek xêzanan. Di heman demê de bûyne meydaneka giring ji wîsaxkirina kelûpelên kêrhatî anku destê dû.